Wexta diçe ser dilovaniya xwe di nava belengazî û hêjariyê de bû Şakiro. Beriya mirina xwe di heypeyvînek de wisa gotiye, Ez ji Kurda xeyîdî me. Kurd li nirxê xwe û li dengbêjê xwe xwedî dernakevin. Ka li gelê din mêze bikin ew çawa li hunermend û hunera xwe xwedî derdikevin. Mînak, Aşiq Weysel li hemû cîhanê tê nasîn, lê belê ez û hunermendê wekî min tenê li nav gelê xwe tên nasîn. Mamosteyê min Resoyê Gopala birçî mir. Hela bêjin, hela bêjin ji min re ez çawa bi gelê xwe re biaxivim. Ez nexeyîdim çi bikim. Welatê xerîbê derdekî pûçî bê dermanî lo birayê Qerebala xwe heya dinya xwe şama be Keder û keser û mereqa me hemyanî lo ye bê hoy hoy.